Silav û dem baş bînerê hêja bînerên îvara Badînan, îvara hewa bi xêr û hemî demên hewa xweşî û şadî bin. Li destpêkê min divêt pîrozbahiyên germ li bi helkefta Çarşemba Sor cejna sersala xwişk û birayên Êzdî pîrozbahiyên germ arasteyê xwişk û birayên xwe yên Êzdî bikim ku ev rû sersala wan bî hêvîdar im hemî sersalet wan bi xweşî û şadî û keyf û sema derbas bibitin. Bîneran helbet babetê ev rûka dê taybet bite bi vê cejna xwişk û birayên me yên Êzdî ve dîroka wê cejnê û her wiha jî gelek tiştên dî jî yên dîrokî şînwarên Êzdiyan bîr û bîr û bijin dabûnerîtê wan bîr û bûçûnê wan yê birayên me yên Êzdî yên berê dawiyê nihe û cudahiya vê cejnê digel cejnên me çi ne. Helbet bo vî babetê ev rike jî me mêvandariya gele berêz û hêja berêz Xêrî Şingalî kandîdê lîsta Neynewa lîsta 266 Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê kak Xêrî Şingalî jî jimare du e li ser lîsta 266 li Neynewa. Kak Xêrî gele gele bi xêr hatî bû îvara Badînan. Serçava zor spas bo televîzyona Badînan sat. Zor spas bo amade bûna te jî bo îvara Badînan kak Xêrî. Serçava. Helbet ev rûke cejna çarşemba serê salê te newê tu bêjî çarşemba sor em paş diyên bizanin bo çi te newê tu bêjî belê ev rûke ew cejna Serê salê ev cejne bo kengî vedigerin me divêt em mêjûa wê bizanin dîroka wê bizanin. Belê. Helbet dîroka vê li mîtolojiya Êzdiya de hatiye. Dîrokeke dûr û dirêj e bes ez ê bi kurtî ji te re behs kim. Mîtolojiya Êzdiya dibêje li wextekî de Xwedê li ser durrekê bû. Dur li pandî bû bi xerqe, xerqe tiştekî pîroz e li cem Êzidiya. Dibêje piştî 40,000 salî behtinî Xwedê ew dur teqand. Piştî ke dur teqiyayî heft tebeqet erd û heft ezman jî çêbûn. Erd, ezman, roj, heyv, stêr hemû jê çêbûn. Bî şiklî taban ew dir hemû bû agir. Êkiş parçeyê di wê dirê zevî bû. Zevî jî parçeyekî agir bû. Mesarê xwe nedigirt li dora rojê re çû dihat. Piştî ke wisa bû Rebbil Alemîn laliş avîta nêv zeviyê wek hêvînê erdê. Ew agirê ke wisay germ wisay gur ew agir vemirand bûa berf û qerew. Çend erd hemû bûa berf û qerew bes agirê li nêvê de ma û erdê mesarê xwe li dora rojê re wergirt û şev û roj peyda bû. Vî şiklî. Piştî hingê Rebbil Alemîn melaîke çêkirin. Her her heft melaîke xuleqandin. Gote her heft melaîke ez Rebê wey me, ez Xwedê me, hûn sicûde ji kesê re nabin, ji min re nebê. Hemû sicûde ji Rebbil Alemîn re bir. Piştî dîsa piştî 40,000 salî behtinî ke her saleke behtinî bi hezar salî me yan zîdetir e. Gote wan Melaîke kom kirin, got min divê ez Adem çêkim ji heqîqetê, ji rastiyê. Li dîwana Rebbil Alemîn melaîke hazir bûn. Rebbil Alemîn gote melaîke herî kê ji we rastiyekê ji min re bîjin. Piştî taban berî ke bîjê rastiyekê ji min re bîjin, teklîf li Cibraîl kir, Melek Cibraîl got min divê tu her çar kirista bînî ba, av, agir, ax, Anî, kom kir û li nêv dîwanê de danî, got, Min divê hûn Adem çêkine ji heqîqetê, ji rastiyê. Her êkî ji melaîka rastiyê gotiye, Ew Adem, ew ax û av û ba û agir, hêdî hêdî geştiyek, dest û lep û çav û hemû çêbûye weke mirov. Bilê ra nebû ser xwe, ruh neçûye ber. Tawsî Melek bi ev şivêvê, ev şivêva ke qewalî din, şivê tiştekî pîroz e. Piv kire guhê Adem, ruh hate ber rawa ser xwe. Bel. Baş, başa ev ev çi tu dibêjî? Evet yanî dibêjin pertoka de hate nivîsandin yanî mêjek bo heye yanî evet kêrê de hatiye gotin? Li deqê ola Êzdiya de hatiye, têkistê pîroz in. Belê. Zîdetir. Zêdetir ji van ev têkist nayne nivîsîn, gelek jî nayne nivîsîn. Pişta û pişt bab kurê xwe fêrê dike wekû ilmdarên me, wekû qewalên me pişta û pişt dina êkûdo. Baş e, bo hatine nivîsandin yanî ev wek çîrokê lê tê, çîrok bû çîrokê bû êkûdo digotin. Heta niha mesela em gelek ji me em hemî çîroka zanin ew çîroka berê bû me gotine yan bapîrê me yan babê me mamê me êgê bû me yê gotî ew çîrok em jî bû eyala xwe bêjin. Ev e wek çîrok lê nayêtin. Pey bîr û boçûnê Êzidiya qewlê Xwedê nayte nivîsandin. Yanî ev îrada Xwedê ye, yanî nayte windakirin jî. Loma û hek hate nivîsandin, ew nivîsandin her taliyê wê çe nêv axê, nêv gemarê tiştekî pîroze çê navê bête nivîsandin da neçe nêv gemarê. Bêje min bêj xwişka xwe re isbat bikim ka çawa Adem dirust bû. Piştî ke Adem dirust bûyî A got, Duayê ji Adem re bikin yan Iscudu li Adem, sicûde ji Adem re bibin. Rebel Alemîn kun feyekun e. Rebel Alemîn zanê her yekê mewqifê wî çi ye, wê çi ke beramberî vê yekê. Her şeş melaîke sicûda Adem kir. Tawsî melek sicûde nekir. Ka êk ji melaîke navê wî Ezazîl bû. Rebel Alemîn jî pirsî got çima tu sicûdê nakî? Got ya Rebê min ez ê wehdanî me. Te got hûn îbadeta kesî nekin xêr min. Tenha tu Xwedê min î. Ez îbadeta kesî nakim. Li vê rê de Rebel Alemîn hidayet da Tawsî Melek. Toka nûranî kire sto de, xelat kir, kire wekîlê xwe ser erdê û kire serokê melaîke. Adem birin kirina çavê bihuştê de. Çavê bihuştê nêva bihuştê ye. Li wê dirê dijiya. Piştî hingê medehekî dîsa serokê melayka ke Tawisî meleka gote Rebbil Alemîn tu çi dibîjî ez hevalekî jî re em hevalekî jî re peyda bikin î aciz e. Taban berî hingê gotbûnê tê te ji dara genim nexwî gotbûne Tawisî melek. Rebbil Alemîn got, Me mecal daye te, tî mixewilî, te vê tê çikî. Ew bû, gote Adem, te ji dara gênim nexwariye, ke te ji dara gênim xwariba. Ji dara, taban berî ji dara gênim bixwe, heval jî re çêkir, Hewa jî re çêkir. Ji parswa a Adem Hewa çêbû, piştî ke Adem hatiye nivandin û û Hewa jî re çêbû. Piştî ke ew Hewa û Adem çêbûyîn, ji dara gênim xwarin, ji dara gênim xwarin xeletî kirin. Ew bû bo ewî bişir zîde bibê, bo ewî bişir zîde bibê, ew bû Adem derêxistine ji derve. Adem wextê ji bihuştê derêxistîn lalişê bû. Hate lalişê. Wextê lalişê bû, laliş hemû berf û qerew bû. Ev e destpêka peydabîna mirovatî tu behs dikî. Belê ev destpêka cejnê ye. Û cejna we jî peywendî pê. Belê niha cejnê ye, mesela cejnê ye. Rebbil Alemîn ferman da Tawsî Melek got herre Adem fêrî îbadetê û jiyana rojane bike. Wextê ke Tawsî Melek ke îşnûra Xwedê ye, ji Tawsî Melek wextê Tawsî Melek ew jî hat li lalişê hate xwar, Ji germaya wî berf û qerew hiliyan. Wextê berf û qerew hiliyan erd peyda bû, erdê xwe ya kir. Kulîlka Nîsanê yekemîn xana nebatî peyda bû û hêk yekemîn xana a zindû peyda bû. Ev her du peyda bûn ka ev hêk ji ber wê yekê êzidî li vê cejnê bi kar tînin. Jiyanê dest pê kir. Wê rojê got nêtê Nîsan. Nî yanî nû, san bi îngilîzî yanî roj, yanî roja nû. Taban zimanê zimanê êmey ariye îngilîzî û kurdî û farsî û hemû nîzîkî yek in. Bûte nîsan ka yekemîn roja jiyanê ke dest pê kiriye li dinyayê û ev roj îda serê sala êzidiyaya ke vedigeriya seholbendî bi milyonê sala ye, vedigeriya milyonê sala. Û êzdî vê cejnê dikir. Taban ev cejn. Yanî berî hingê dinya hemî qeresî bî û yanî çi dibêjin befir bî wekî. Belê befir û qerew bû. Piştî ke Tawusî Melek hatî ser erdê lalişê berf û qelew qerew ji germaya wî hiliya zevî peyda bû. Wextê zevî peyda bû kulîlka nîsanê wê kir. Bo çî ew ji agirî hatibû çêkirinê ku ji ber germaya wî hela? Belê Tawusî Melekî ji nûra Xwedê ye. Ji nûra Xwedê ji germaya. Bi ji germaya wî berf û qerew hiliya dest pê kir. Jiyanê dest pê kir. Evel vê dirê. Helbet hemû olê dikevin yan miletên dikevin wekû Someriya, Akadiya, Babiliya ev cejn dikirin. 13 roja jî cejna wan bi rêve diçû. Digot nêtê Zaxmok li qesra Egîto Someriya û Akadiya dikir. Ev cejn ne bes Êzdî dikin belkû Faris jî dikin, Aşûrî jî dikin bes îhtîmal tarîxa wê a o bê. Ev îda Êzdiya li yekî Nîsana Şerqiya li yekemîn çarşema Nîsana Rojhilata her sal. 13 roj ferq nêva hesabê ê zayînî û hesabê Rojhilat. Yanî heke hesabê heke yekemîn çarşem Rojhilat binê kete kê çarşemê de 13 roj ferq in ji hesabê zayînî. Baş e. Hîn bijnî jî çarşemba sor û te gote min ez nabijimê çarşemba sor, ez bijimê çarşemba serê salê. Çima dibijinê çarşemba sor? Ew sor ji kî ve tê? Zîdetir Êzdiyê ê Bakur dibijinê çarşema sor. Em wek xelkê Iraqê, Kurdistana Iraqê berî 10 20 sala kesî nizanî çarşema sor heye. Ez bawer dikim çarşema sor jî vegerê ser wan kulîlkê Nîsanê ke Sohr in û bihar renga û reng dibê zêdetir sohr dewrê xwe dibîne û wê kulîlka Nîsanê Êzidî li dergehê xwe din qalka hêkê lê din û li dergehê xwe din ji ber pîroziya ka yekemîn xileye nebatiye zîndû bûye rêz lê digirin. Belê. Baş e. Te behsa hindek kir ku te got ku 13 roj ev cejne digeran. Belê. Li Nevruzê jî wesana niha jî mesela em biçin welatekî wekî Îranê ew jî roja Nevruzê heta 13 rojê dibêjin 13 bederê dîsa derdikevin hemî 13 roja wê cejnê dikin. Çi peywendiya Nevruzê û vê cejnê pêk ve ye ku em li Nevruzê jî dibêjin dîsa destpêka rojeka nîye. Belê heke tu bête rastî şeva Şeva cejna a serê sala Êzdiya ke duh îvarî bû, Newroz e. Bî çima? Wê rojê, wê şevê. Bû we Newroz e? Belê, dê guhê te li bê. Newroz e ji Êzdiya re. Wê wê şevê Tawusî Melek hate ser zeviyê, hate Elalişê û Elalişê fetîla vî têxin. Bavê Şêx cara berî fetîlekê vî têxê. Dû re hemû ji wê fetîlê vî têxin. Dibêjinê nûr ji nûrê. Yanî mesderê wê Her nûr e, nûra Xwedê ye. Tawsî Melek wê şevê doh îvariyê rabû. Loma em bêjin mane Nîsan yanî roja nû. Yanî Nowroz. Heke tu bête heqîqetê. Tawsî Melek taban wê êvarê tête ser erdê çi dike? Şeş melaîke heyne wekû hikûmetekê çawa encûmen heye, encûmenê li hikûmetê de heye, reîs wezera heye, şeş wezîr heyne. Here Yekî ji melaîke dewrê wî heye. Meselen Cibreyl dewrê wî heye, Ezraîl dewrê heye, her yekê dewrekî didê. Tawisî melek her sal vê şeva a çarşema Nîsanê dewr dide yekî ji melaîke. Dewrê dewrekî didê ew ê dî dewrê wî namînê. Yanî îro Tawisî melek dewr daye yekî ji melaîke salekê wê cîhanê bi rê ve ba. Sala dîtir weke îro wê de yekî ji melaîke dî. Heke ez bême te ez bîjme te demokrasî Ji mîtolojiya Êzdiya yan ji fikrê Êzdiya demokrasî derketiye. Yani îsal teslîmî hindek melekayetî diya te kirin. Demokrasî. Bi şeklekî demokrasî Tawusî melek dewr ji melaîkekî de melaîkê dê her sal. Bîr û bawerê tu we de wesane. Baş e em jî îvara Newrozê heman tiştî dikin. Em agirî hêle dikin. Hîn jî dîsan îvara dî îvarê dekî bêjin îvara cejna serê sala hewe Ku Newroz jî dibe serê sala miletê Kurd. Dîsa hîn jî agirî hêl dikin belê hîn tu dibêjî ji rêka wê agirî melaiketek çi tun melaiketekê têtin. Belê bona hatina tawsî meleke bo ser zeviyê. Wextê ke hatî Adem fêrî îbadetê û jiyana rojane bike wê şevê bû hate laliş loma dibîn laliş hêvînê erdê ye. Vîca boçî laliş hêvînê erdê ye? Boçî ez wê pirsiyar dikim boçî hêvînê erdê ye? Laliş hêvînê erdê ye ji ber ke min gote te dinya hemû agir bû. Rebbil Alemîn laliş avî te ser erdê çend thaniya de erd hemû bû berf û qerew. Yanî ji wî agirê gur bo berf û qerew yanî cemidî meyand ew bû laliş bo hêvînê erdê. Laliş cihê şaristaniyetê ye. Yekemîn yasay hemû yekemîn yasa li cîhan de ji Lalişê derketiye. Ser wextê ke Hemûrabî dewleta xwe çêkirî pêwîstî bi yasayekê hebû qasedekî xwe şandiye Laliş got min divê hûn yasayekê bidine min ez hikûmeta xwe birêve bim. Yasa Hemûrabî. Ji celwa Êzdiya çûye ji Babil re û Hemûrabî fêrî î wê yasayê kirîne û tetbît kirîne li kebrê li kebra ew yasa hatiye cêbecê kirin. Hemûrabî î Êzidî bû. Ji ber çi Êzidî bû? Li kîtaba Êzdiya de heye, li meshefa Rij de hatiye dibêje kane lene min milûk. Ma paşa hebûn. Hemûrabî, Bextinisir, Ehşwêraş, Yanî çendîn çendîn milûkê mezin hebûn ka navên wan li kitêba a Muqedese Êzdiya de hatîne wekû Korj, wekû Ehşwêraş, wekû Bextinesir, wekû Hemûrabî ev hemû Êzdî bûn. Ehşwêraş hukum li çend Îranê û et Îran hemû dikir. Yanî Îran û Şerq de Pakistan, Efxanistan, Hindistan hemû hukum lî dikir û diyanetê wî Êzdî bû. Belê. Derfetê de me ez peywendî wergerim Kak Nîçîrvan li gel me. Kak Nîçîrvan kerem ke. Kak Nîçîrvan. Dem baş serçava. Nexweşiyê bernamecê te dikim, rastî gelekî ciwan e, xêratina mêvanê te dikim. Gelek spas bijît. Her bi helkefta hatina cejna Çarşemba Sor an ku cejna serê salan ên Êzidiyan, pir ji dil û can pîrozbahiyan hemî Êzidiyên cîhanê û Kurdistanê dikin. Belê. Hêvîdarê ev cejne bibe cejna xêr û xweşî û bexteweriya hemî layekî bit û hêvîdarên di vê cejnê de hemî daxwazên hêvî û omîdên miletî bi cih bên û an wexta deverên ne rizgarî vekirine ser herêma Paweşa Kurdistanê belkî bera alaya Kurdistanê cejnê xwe xêr û xweşî û keyf û şadî borînin bi serokatiya serok Berêz Mesûd Barzanî û Mam Celal û dubare destxweşiya bernameyê te dikim û cejna her êzîdiyekî hebin pîroz dikim. Gelek spas bo te jî te pîroz bitin kak Nîçîrvan dest xweş. Kak Farok zor fermo. Êvar baş. Êvar baş serçava. Çawanî xwişka silam. Serçavê min zor spas. Bi xêratina mêvanê te dikim berêz Xêrî Şingalî. Belê her sax bî. Bi minasebeta vê helkefta vê cejna Çarşemba Sor ez vê cejnê li tevaya Êzidiyên Kurdistanê û cîhanê pîrozî dikim. Belê. Û vê cejnê ez ji Xwedayê mezin dixwazim ev cejn bibe cejna xêr û xweşiyê û pêkvejiyana ayînî li Kurdistanê û ber û pêşveçûnê înşela dê bibe xêr û xweşî li Kurdistanê ev cejn. Belê. Û ji Xwedayê mezin dixwazim hemî rojê di miletê me yê Kurd nebû êzdî tenê em Kurd awatin hemî rojê me bi cejn û xweşî bin. Înşela. Dubare ez xêratina mêvanê berêz dikim û ez spasiya te û vî bernameyê dikim. Bi rastî te gelek mandî dike. Ez gelek carê hewl didim ez peywendiyê wergirim. Ez neşêm peywendiyê wergirim. Ez ez gel gelek nexla Belê. ez pişikdar bim bes ez neşêm meşgûl Belê. bim. Serçava kak Faruk ev ev rûket roja cejna hewa de te şiya tu peywendî me ve kî û peywendiyê te hate wergirtin. Gelek spas bo peywendîkirina te zor spas. Belê peywendî dî me heyîn kak Xelat fermo. Îvara baş. Îvar baş serçava. Xelat ji devera Şingalê ji Tilqesebê kevin. Serçava. Xêr hatî. Dil û can bi xêr hatina ka xêrî Şingalî dikim bi rastî. Belê. Û rastî min zî vê varê bûye mîhvanê Qinasê Badînan sar. Belê. Û ez cejna Çarşema Sor hemû Êzîdiya pîrozî dikim. Tehsîn Beg û Bava Şêx. Belê. Û rêz û silav û ihtiram bo hemû pêkhatî niştimanî Kurdistan. Belê. Û wela bes saxiya. Gelek spas bo te kak Xelat û li hewe jî pîroz bitin û her sal în di xweşiya de bin û bi xweşî û bextewerî vê cejnê bigerin. Kak Xeyrî em dîsa bêne ser babetê xwe bi rastî te behsa gelek tişta kir nizanim ev tişt her dîsa ez ê pirsiyarê kim çi têkîstekê de tomar kiriye an bû çî an pertokê mejûyî de behsa van serhatiya van ev tiştê te behs kî hatiye û di kêrê behsa tê kirin. Çî ji pertokê pertokên dîrokî yan ji kî welatî behs kiriye? Belê, bo mesela Yasa Hemûrabî kitêba Mijdeha Roj ka dahênerê wê Şêx Hesen Şêx Hesen e hatiye behs hatiye kirin ka çawa Yasa Hemûrabî ji Laliş çûye Babil. Ev e yek. Tu mesela wan paşayê Êzidî ka Ertîmosa û Ehşwêraşa û Bextinisra û Hemûrabîye ev jî il kitaba pîroza Êzdiya de hatiye dibêje ma ev paşa Bijin paşayê Êzdiya yan navek dî lê kirine? Na dibêje me paşa hebûn. Kitaba a Meshefa Reş dibêje me paşa hebûn wek Ehşwêraş, Korş, Ertîmos, Bextinisir, Hemûrabî. Navê wan bi eşkera û ciwanî hênayê ne dibîjne ev ev paşayê me bûn. Bel. Peywendiyek dî ji me heye kak Semîr gel me? Alo merheba. Merheba serçava. Hûn baş in? Gelek spas. Walla ez gelek xêrhatina baramicê we dikim, baramicê we ser baramicê Êzidîya û olê yan ê dînê. Ez gelek walla kêfa me hatiye va baramicê we me dî. Ez em karibin vê rêya baramicê we Îda Êzidîya hemî pîrozî bikin. Û her a mêvanê we amê xwe yê gelekê stahilê heqê. Û walla Bes gazineke me heye em karibin vê rêka baramicê we gazina xwe bikin ji ber gelek caran neheqî li me êzidî hatiye kirin bes çi ew neheqî xuya nabe. Ev hefla me ser çarşema êzidiya hebû bes eyf eyf yanî were ev rê me êzidiya têne girtin ev rê me êzidiya têne girtin nehêlanim hefla xwe ji ber minasebe îde êzidiya. Em vê ji hevla xwe bikin. Em em gelekî vê vî tiştî em net pê raye vî tiştî ne kan kî vî şixulî rabûye. Ev nehêla em vê hevla xwe êzdiya bikin, êzdî lê kom bibin. Ev rê girtin nizanim ji ber çi ye yanê çira em êzidî ne nizanim ev sebeb çi ye. Em karibin vê gazina xwe bikin, em karin ka cer mamê me jî yan ser vî biramî jî çi tê gotin. Yanî ev rê bi ber êzdiyan tê girtin, em nizanim sebeba vê kê çi ye yan em zanibin ji ber çi ye û Belê. Bes. Baş e kak Semîr zor spas dê bizanim kak Xeyrî bila bersiva te bideten. Belê em dê kak Xalidî wergirin paşî. Kak Xalid fermo. Cejna pîroz be. Cejn pîroz bi te jî serçava. Çawan in baş in. Serçava zor spas. Pîroz dikim. Serçava. Serçava. Bi rastî her me divê xelkê ê Şingalê hemû weke xêrî hebe li ser têlevîzyona û behsa Tausî Mele bike û behsa cejnê Dêzdiya bike û gelekê mişka xêrî memnûn in û serê Êzdixan bilind kiriye. Belê. Û spas bo qinatê Badînan û gelekê spas. Gelek spas bo beşdariya te jî dest xweş. Belê kak Xêrî di berdewamî dî wê çîrokê yan jî em bersiva wan bidin. Kêfa te? Kak Semîr gazin da çi dikir yanî got behsa çi dikir hefla wan? Belê rast e. Rêwresmê wan çawa birêve çûbîn? Îro Gazin de hebî serindê? Belê îro hindek rêxrawet êzdî heyna li devera Şingal. Belê. Dibiyan ahengekê rêk bixin li li ser deştê li serê çayê Şingalê. Belê. Da gencan û ewana hemû lê kom bibin û û cejna a serê sala êzdiya berz rabigehînin. Bes mixabin hikûmeta ya Şingalê rê neda û ez ez wekû zanyariyên me tehde jî li wan kirin û rê li hineka jî girtin û ez bawer dikim gelek tehdîd jî li wan hane kirin ku em qebûl nakin hûn hûn vê ahengê bikin. Çima çima qebûl nekirin yanî egerê wê çi bîn? Egerê wê diyar e ew wê way grûpê yan wî xelkî bîr û bawerê cawaz heyna ji hindek ehzabê dî Taban hindek hizb desthilat heyne rê nadna hizbê êd kiçik ka bi çalakiyê çalakiyê rabin da bizanin ka ev jî li xizmeta Êzidîtayê de ne li xizmeta xelkê Şingalê de ne mixabin rê nedabûne wan karê xwe bikin. Belê. Lê gelo hîn di vê rojê de hemî seredana Laliş nakin? Belê her kesekî Êzdî hebê serdana Laliş dike ka îmkaniyatê wî hebin. Bi rastî xelk hemû ne ew îmkaniyet nîne serdana Laliş bike. Bes niha wez'ê xelkê baştir bûye. Doh îvarî bi hezaran kes hatibûn. Ne bi tenê Şingalê hatibûn û Şêxana belkû ji Ewropa jî hatibûn, ji dewletê dî hatibûn xelk amade dibê. Bes na ne wacibekî ne wacibe ser wan bê. Yani yani kî bijin tu bijîn ne wacibe û ne ferza jî ser wî jî ile bête laleş di vê cejnê de. Her êzdiyek li jiyana xwe de karê ke carekê bi tenê hate laleş ev heca xwe kir temam e. Bes ew ê ke imkaniyetê Her sal yan hema carekê? Na na heke careke bi tenê li jiyana xwe de careke bi tenê hate laleş ev heca wî qebûl bû. Merasîmê hecê jî çendîn tişt in êk ji wan helalkirine li Zimzim de, helalkirine li Kaniya Spî de, beşdariya qepaxê bike, a semayê bike, seredana çendîn perestgeha bike, ev e merasîmê hecê. Belê. Di vê cejnê de merasîmê hecê tên kirinê yan cejnekê dî de? Na, cejna hecê, heca Laliş cida ye, heft roj têne kirin. Li teşrîna yekê, şeşî teşrîna yekê heta sîzdeh teşrîna yekê merasîma hecê tête kirin. Çendîn merasîm in, yekî ji wan kuştina ga ye, gayekî dibine serê çayê Erefatê dikujin û dibina li ber şêşim dikujin. Ev taban ev kuştina ga û merasîmê ga vedigeriye ser ola Mîthraîyetê ke ola Mîthraîyetê berî serdemê Mesîh hebû. Neh corê sema têne kirin. Ew corê sema her semayekê ciyawaz ji semaya dî. Sema a şêşim heye, semayê dî heyne. Ew jî 14 mirov ed oldar beşdariyê li wê semayê de dikin. Feqîrek deridikeve. Ew feqîr berê Feqîr Hecî bû, niha Feqîr Hecî kalemêr bûye. Feqîr Îdo tac û hilê Şîxadî li ber xwe dike. Ew tac û hil yanî cil û bergê Şîxadî ne vedigerîne 900 salî heta niha Êzdiya parastî ne li ber xwe dike û sê cara li dora Çeqeltoyê fetilê. Çeqelto agirekî pîroz e û sema tête kirin û qewl û qesîde têne kirin û qewal li def û şimşala din û silavê silavê li Rebbê xwe dikin. Silava wan jî silaveke kevne a xwe destê xwe dikin û meşeke ciwan weke meşeke eskerî dikin sê fetla li dora Çeqeltoyê digerin. Ez dibêjine vê sema. Bel. Baş e. Wa çend cejnê Êzdiya hene? Êzdiya gelek cejn heyne. Ew cejn çawa hatine, çawa dirist bîne? Herekê mêjiya wê heye bû? Belê, ne zorîna cejnê Êzdiya bi sirûşt ve girêdaye. Cejna meselen tewaf heyne, tewafê Êzdiya çend temam dikevne piştî vê çarşemê. Her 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 hefteyekê tewafa çend xasit Êzdiya ye. Ev tewafin peywendî bi biharê ve heye. Cemayet Êzidiya Şingalê peywendî payîzê ve heye, piştî deramet hildigirin, hêjîra û genim û tişt wez'ê xelkê baş dibe, diçin cemayet dikin. Îda Xidilyas heye, bona Nebî Xidilyas. Taban Êzidî sê roj ya digirin berî cejna Xidilyas, dû re cejna Xidilyas dikin. Roja ke Xidilyas pêşemê ye, roja îniyê dibêjinê Xidilnebî. Êzidî taban vê cejnê dikin çendîn bîr û boçûn li ser mesela Xidilyasê ye. Boçûna Êzidiya Xidilyasî sax e. Her wiha îvara Îda Xidilyas teqrîben daîmen dikeve Valentine. Wê îvarê keç û kurê Êzidiya cora nanekî dirist dikin. Qewara wê teqrîben heft santîmetre e. Sê pişik xwêne yek ar e dibirîjin weke nan. Berî binibin diçin genc keç û kur herêkê wî nanî dixwe û bi ser de dinibin. Li xew de tî dibin. Heçê li xew de av da wê keçê yan wî kurî li musteqbel de wê bête qismetê wî. Ev bîr û boçûnê ez diya. Batizmiya çêlka heye dibîne ew jî dibîne Îda Tawsî Melek. Li batizmiya çêlka heft roj in ew batizmî. Dîsa sê roj ya bi rojî dibin. Lazim her malekê heka îmkaniyetê dû hebin gayekî û pezekê bikuje. Lazim pez û ga nedine sax bin. Wê pezê dikine heft parî, heft qet. Her pariyekî bi navê êkîş melaîka ye. Her heft roja fetîla a xwe vî têxin, agir vî têxin li malê xwe de û her yekê fetîlê bo dostê xwe û biraderê xwe vî têxê da Xwedê biparêze. Roja exîra batizmiyê dibîjne şîlana şêşim wan ser û piyê îdê roja a yekşemê çêdikin û dixwin. Dezîkekî li ber agirê wê wê şîlanê çêdikin jin dezîkeke îsor û îspiya dibîjne basimbarî tezker. Ev basimbarî dezîkê tawisî meleka dezîkê tawisî meleka zarok bi xwe vedikin weka hawiya wan diyar dibe. Her wiha nanekî dirist dikin îvarî dikine şevberatk dibîjne xore xore yanî roj Her wisa rojê li ser wî nanî ew dikin heke ew xora îbareke çê dikin heke şikest li mala min cewr êk ji mala min cewrê mirê. Ya heke şikest êk ji wê malê wê mirê. Vêca gelekê bi heder çê dikin û bi eksê tîcaha saetê çend xort ew dikin ji îvarî heta sibehî heta nekê wê dikin. Da xelk nenivê û şevbera dike wan berdewam bê êk heyarê gayekî li xwe dike. Dibijinê tê kalik zaroka tirsîn û heneka. Ji xelkê re dikin da nenivin heta sibê. Belê. Gelek bîr û bar te hewe wekî bîr û bar kevn ji gelek ola jî de ev tişt he nêzîkê te heyîn. Belê min divê tu bo min bersiva vê pirsiyarê bidî. Tu dibêjî Melik Tawis ji nûre nûra Xwedê ye. Belê Melik Tawis wextê hîn resm dikin hîn wêneyê Tawisê resm dikin. Bo çî? Belê wextê helbet heşt Tawis me heyne sinceq dibîjnê tê. Teswîrê ê Tawisî li ser e. Belê. Ta ew Tawis remzê dibête remzê ê Tawisî melek. Dibîje wextê ke Rebbil Alemîn hatî li gel melaîke civiyayî dibîje taban deqekî î erebî ye dibîje we nezelellahu beyne melaîketihî ke Tawisî beynel hemamî. Yanî bi şêwazê Tawisê hate nêv melaîke melaîke jî bi şêwazê ê kotira bûn. Bi vî şiklî hatiye nêvan. Loma taban tawus teyrekî gelekî î spehî î ciwan e, hemû rengê ê ciwaniyê tî deyne. Êzdî jî êzdiya jî ev ev tawus kiriye remz ji xwe re wek ciwanî. Ji ber ke tawusî melek gelek li pêy bîr û boçûnê êzdiya tawusî melek ciwaniya xwe gelek heye, ji nûra xwe de ye, nûrit de. Vî şiklî êzdiya ev remz ji xwe re ew kiriye. Belê. Em diçine navbirekê. Piştî wê navbireyê min divê tu bersiva min dî peywendiya ew e û lê we gel û lê kî dibêjin zerdeştî heye yanî aye pirtûka Avestayê çi peywendî bi we ve heye? Belê piştî vê navbireyê bersiva min de. Bîneran em hîn digel navbirekê paşî dê berdewam bin li benda me bin. Serbora dan emrekê di jiyanê de. Bernamê Gencîne Hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Rêkên berhem înana keristekê. Bernameyê Şakar her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bînerên Îvara Badînan ev rûke babetê me li ser cejna çarşemba sor ya sersala xwişk û birayên me yên Êzdî ye. Mêvanê me jî berêz Xêrî Şingalî kandîdê lîsta Neyneweya 266 Yeketiya Niştimanê Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê Xeyrî Şingalî jimare du e. Helbet em dê beşekê ji programê xwe behsê bernamê lîsta 266 û her wiha bernamê kak Xeyrî Şingalî jî kin ka wî çi di bernamê xwe de heye bo devera Şingalê û bo birayên Êzdî. Belê kak Xeyrî berî em biçine wê bêhvedanê min pirsiyarek ji te kir û ez hez dikim tu bersivayê pirsiyarê bidî. Belê mixabin gelek nivîser Êzidîtayê vedigerine ser Zeradeştiyê. Zerdeşt bi xwe ji dak û bab î Êzidî bû, li Ormê ji dayik bûye, î Şemsanî bû. Zerdeşt ayînek ji xwe re çêkir. Piştî deh sala teamul ayînek ji xwe re çêkir, got eva şev, eva roj, eva reş, eva spî, eva nêr, eva mê, eva erd, eva esman, got her tiştekî ev dadê wî heyne, Eksê wî heye, lazim du xwedê jî hebin, xwediyê xêr û xwediyê şer, Ehrîmen û Ahora Mizda. Belê. Deh sal e mihawle kir yek êzdî bibe zerdeştî, kesî êzdî nebû zerdeştî. Du re kurê xaleta wî bazirganekî dest desthilatdar bû, zerdeşt digehîne ba paşayê Hithî, paşayê Farisa, dibîje ev Ev zerdeşt e û oleke ji xwe re çêkiriye û min divê tu guhê xwe lî rabigrî heka ew bû paşa qena qenaet ji paşa re çêkir. Paşa kira. A Zerdeştî vî şiklî Êzdiya got. Paşayê Êzdiya bî. Paşayê Hithî bû, nizan ola wî çi bû. Muhîm li serdemê paşayekî Farisî bû. Ew bû, ewî paşa kire Zerdeştî. Piştî ke paşa bûye Zerdeştî, paşa ferman da miletê xwe ke ew jî bibine Zerdeştî. Peyrewa ayînê Zerdeştî bikin. Bes Êzidiya, ew Êzidiyê dike Êzidî zanîn Êzidîtayê çi ye û çawa şarezaya wan li Êzidîtayê heye, gotin ku Xwedê êke nabê te dû û xêr û şer ji dergehê Xwedê ne, yek Xwedê heye ew jî Xwedê ye, Xwedanê xêr û şer ye. Bi vî şiklî Êzidî nebûne Zerdeştî. Yanî Zerdeşt bi xwe Êzidî wisa. Baş e, hindek dîroknivîs dibêjin ku miletê Kurd ser ola Zerdeştî bîn û hîn jî dibêjin em kevintirîn miletê Kurd in. Belê em Baş e bo çi hîn nebîne? Belê Êzidiyatî ne bi navê Êzidiyatî gelek nave hatiye. Meselen Mîthrayî Êzidiyatî bû, Mizdekî Êzidiyatî bû, Dasnaya Êzidî ne. Yanî bi çendî nav navê Êzidîtayê hatiye. Bîr û boçûn fikir her êk e. Mîthrayiyet meselen xorperest in. Êzidî dibêje xorperestan çî ne? Ew ê dike teqdîsa rojê dikin, dibêje roj gewretirîn mucîze Xwedê ye. Bi riya vê rojê Xwediyek heye, li pişt vê rojê de bi riya vê rojê îbadeta Xwedê dikin. Heta niha jî Êzidî pêşberî rojê îbadeta xwe dikin. Baş. Kak Beşar li gel me. Kak Beşar kerem ke. Beşar? Ez devê te baş. Dem baş ser çava. Xêratina me varê te dikem. Belê her sax bî. Cejna hemî birayê têz dî dikem. Belê. Min pirsiyarek ji mêvanê te heye, wa bizanim kandîd e. Belê. Eker hat û ew bî baweriya xelkê Şingalê dest xwe ve îna û çû perlemanî. Belê. Qanûnekî hey ku petrol dolar e. Belê. Dê şê wê qanûnê li Herêma Kurdistanê jî cêbecê bikin. Belê. Û tiştekî dî jî min e hey. Hindek kes yê tayn hindek kesê bi me yê evêt xwefiroş, xwefirotîye layekê dî. Ez daxwazê ji hemî endam û langirên êketî dikem ku çi dilgiranî bila defa dirust nebît. Ev kesê te dê pitir bine handan bo me ku em pitir rêzê di êketî parêzîn û xebata xwe dirêjê pê bideyn. Belê. Û spas. Zor spas bo te jî kak Beşar. Kak Mehmûd fermo. Elo demê baş. Dem baş serçava. Ez bi xêr hatina mêvanan dikim û ji cejna pîroz dikim. Gelek spas memnûn. Ez cejna hemû Êzidiya pîrozî dikim, cejna a Tawsî Meleka taybetî kak Tehsîn Beg Mîrê Êzidiya. Belê. Û ez cejna Doktor Mîrza pîrozî dikim. Û daxwaza me ji Xwedê Tawsî Meleka bi ser bikeve û gelek memnûn. Belê zor spas bo te jî li hewe jî pîroz biten. Kak Xêrî dawî pirsyara min behsa me behsa olê Zerdeştî kir ku hîn nebîne wextê xwe êzdî neçûne ser wî olê. Na Zerdeştî êzdî bûn ne êzdî Zerdeştî bûn bo xelk bizanbê. Ê baş e pa boçî hîn neçûn dîf wî. Ji ber ew dibêje du xwedê heyne xwediyê xêr heye xwediya şer heye ew her du xwedê Dijî dijî êk ew dibin li kotayî de xwediyê xêr wê desthilat bê ser xwediyê şer. Em bijin yek xwedê heye ew jî xwedê ye xwedanê xêr û şer heye. Hîç şerek hîç xêrek bê agadarî xwedê nayê kirin. Em bijin yek xwedê heye. Boye êzdî yektaperest in ne îbadeta du xwediya nakin. Baş em bêne ser kar û bernamê te wekî kandîdek. Me divêt em hindek behsa wî kar û bernamê te jî bikin. Her çend e me gelek behsa mêjûyê kir û em dê serê ne ser demê nihe ka pêtiviya xwişk û birayên Êzdî bi kesekî wekî cenabê te kandîd wekî kak Semîr behsa han dikir neheqî gelel me li Êzdiya tê te kirin. Gelo di mêjûyê de em dizanin gele neheqî li wan hate kirin wekî ji ber ku wekî olê wan ku ew olekî taybet bîne û li serdemê Be'siyan jî gere neheqî li wan hatiye kirin. Îro di vî serdemî de, di vî niha de û di vê bangeşeyê de û vê gazîkirina kandî de bû denga ew neheqiya li wan tête kirin hîndî çawa wekî dibêjin wê neheqî li ser wan rakin yan jî wê neheqî nahêlin ku ew neheqî berdewam bide li ser wan deverên êzdînişîn û êzdiyan. Belê. Bi rastî heke em vegerîne mêjû, mêjûyekê êzdiya xwênawî heye. Tenha li serdemê Osmanî de ke 400 salî hukm kir, sala 1514 şerê Çaldêran dest pê kir. Heta 1918 400 salî hukm li deverê Kurda kir ka Êzdî jî beşek in li wê coğrafya Kurdistanê de. Milyonek û 500 hezar Êzdî bêgunah hate kuştin. Ji bilî wî milyon û 500 kesê ke hatiye kuştin, 500 hezarê ke hatiye kuştin, hew çend bi zor hatine bisilmankirin jî. Ev bi rastî ev mêjûyeke xwênawiye heqa Êzdî dawa qerebo bikin ji ji wan layênê berpirs. Ev e yek. Du hokarê kuştina wan xelkê jî mixabin desthilata Osmanî û desthilata Sefewî mîrêt Kurd bi kar anîne bo kuştina Êzidiya. Vêce heqa hikûmeta Herêma Kurdistanê taban berpirs e ji kuştina wî xelkî heqa qereboya Êzidiya bike an neviyê wan wan kesa bike bi avadankirina deverêt Êzidiya. 400 gundî Êzidiya bi psixometa bi zava rizgarîxwaza Kurd hatiye te'rîb hatiye te'rîbkirin û hatiye raguhastin û hatiye kavilkirin. Mixabin 4000 gund li Kurdistanê hate avakirin, yek kerpîçî Êzidiyan nehatiye avakirin. Gundêt fila ava kirin. Gundêt Kurdêt Bisilman hemû ava kirin. Li devera we? Li Herêma Kurdistanê. Li Herêma Kurdistanê bes hîn dikevine ser ser madeyê 140. Ê baş e em madeyê 140 ne heke em ne Kurdistan in bila bêjin hûn ne Kurdistan in. Mucema bo birayên me qere çêkirin. Bes mixabin heta niha tiştekî ji Êzidiyan re nehatiye kirin. Em hêvîdar in zûtirîn wext made 140 cêbecê bikirê û karekî zexm babijine ser deverê êd veqetiyayî da zêdetir xizmeta a Êzdiya bête kirin. Belê te got em dawa heqê xwe bikin ku li serdemê mêjû mêjûyekê de ku neheqî li hate kirin yan zilm li hate kirin. Belê baş e dê hîn dawa heqê xwe li ji kê bikin yanî em ê em ê serdemê Osmaniyan nihel ji welatê Tirkiya bikin. Em karin wek xelkekî Êzidî wek heke siba ez bûme endam perleman ez karim milefekî bikim ez îmza kom bikim ez daweyekê el mehkema duwelî ez daweyekê ser desthilata Osmanî bikim ser nebiyê wan ser hikûmeta Tirkiye zextekî ser wan bikin heke Êzidî hatîne qirkirin hatîne enfalkirin îtirafê bike bi qirkirina Êzidiya her wiha hezaran donem sedan gund hatiye kavilkirin li wî wextî, dehan gund li Tirkiya niha erdê di wan, senedê di wan ser navê Êzdiyayê ne. Desthilata Tirkiya kiriye destê xelkekî de birîne, dîsa ew vegerîne ser gundê xwe vî şiklî bête qerebokirin wekû çawa qirkirina Ermen hatiye qirkirin û û Ermen dawe çêkiriye, em jî kê daweyekê çêkin. Lazim hikûmeta Tirkiya îtirafê bi wê meczerê bike ke li xilala 400 salî de milyon û nîvek êzdî kuştîne bêgunah. Baş e, ew bû wî serdemî. Bû niha de ku niha te te îşaret bi çendîn gunda kir ku kesê awir lê nedaye û nehatine avakirin û piştguh xistine û bi rastî jî berdewamekî em Şingalê jî dibînin ya piştguh xistiye û bê xizmetguzarî ye. Bêje ev jî li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexdayê dimîne. Em dîsa em dê muracaa hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin, her wisa hikûmeta Bexdayê. Em fişarekî bixine ser wan ke ev her 400 gundê Êzidiya ke li devera Şêxan û li devera Şingalê ji sala 1969 heta nekî 1987 berdewam proseyê te'rîbê dest pê kiriye û raguhastinê ev careke dî bêne avakirin û xwedanê van gunda bêne qerebûkirin û xaniyet xwe ava kin û xedemata bibinê. Mixabin heta niha medarisêt Kurdî ke eva deh sala zêtir medarisêt Kurdî hemû kerpîça çêkirîne. Yani yek yek medrese nemodicî çênekirî mixabin bila bila berawirdekê bikin li gel medresekê ji qezaya Akrê yan Zaxo yan Xaneqîn yan Silêmaniyê û li gel gundekî ji êd Şingalê li xanîkê çêleka de û li xanîkê pês de medrese jî re û kirîne û zarokê Êzdiya diçine medresê. Em hêvîdar in xedemata bînin. Her wisa taban çendî bernameyê min heye heke Xwedê kir û ez derketim ez ê dawa kim zankoyek li Şingalê bête damezrandin da çîtir metirsî li ser xwendkarê Êzdî nebin ew ê dike çine Mûsil. Her wiha xwendkarê Behşîqa û Şêxan û Xankê û ew ew jî hemû bên li zankoya Şingalê dewamê bikin û û berdewam bin. Mixabin heta niha Heçî xwendkarê Êzidî yan deverê dibe qetiyayî bêne zankoyê di Kurdistanê pênc dereca ji muedelê wî xwe didin. Heke kabra el top qebûl bibe, el hendese qebûl bibe, diçe el kulliyeke kêmtir qebûl dibe. Eve jî ciyawazî ye heke em hawlatî ne. Bes ez bakim e biryara hemiya vedigirtin kak Xeyrî an ne? Yanî her kesekê ku ji bajarekê bê tê tenazilê bê tiş Ev ev rast e bes ev hela selahiyetê serokwezîran in, serokwezîran ev dikarê vî muadelî bike tune û xizmeta hawlatiyê dixwe bike ke wekû Kurd. Taban ma em wekû kandîdê Yeketî Niştîmanî Kurdistanî wekû heke siba em derketin helbet em ê bernameyê Yeketî cêbecê kin li Bexdayê. Bernameyê çawa ne? Belê. Yek ji wan zêdetir tewafiq hebe. Tewafiq hebe li hikûmetê de. Em pişta xwe bi destûrê girê bidin. Tewafiq di navbeyna kî de hebe? Navbeyna hemû kutlê siyasî de hebe. Kutlên siyasî. Ne kutlê mezin ê piçûk bixwin û îhtîkarê bikin û diktatoriyê Kurd û Ereb an Kurd tenê? Belê Tehalif Kurdistanî Yeketî jî taban piştevaniya Tehalif Kurdistanî dike li Bexdayê. Her tiştekî li berjewenda miletê Kurd de bê li wê dirê em dîfa'ê jî bikin. Yeketî Niştimanî Kurdistanî taban girîngî bi jinat da. Heqa yeksanî hebe. Em ê kar kin bo yeksanî jinan û piyawan û em hewl bidin jin li hemû dam û dezgehên hikûmî zêtir muşarekeya a siyasî bike û li qeta'ê xas û li qeta'ê am jin li 25% muşareke li muesesatê hikûmî dike em ê mihawle kin ji 30% pişikdariyê bike çi li hizbê çi li muesesatê hikûmî çi li qeta'ê xas. Taban em em ê mihawle kin ثقافة التسامح تسامح هەبێ li nêve hemû mileta edyana eqeliyatê dînî eqeliyatê qewmî hemû pêk ve wekû bira pêk ve bijîn hemû li pê navê xizmeta a vî welatî ke ew jî Iraq. Belê baş e. Gelek em zanin ji ber ku rewşa deverê wan nexweş e û giringî bi deverên êzdînişiyan ji bi taybetî ji deverên Şingalê nayê dayîn. Dibînî ku gelek ji wan kesan li wêrê berev Silêmanî û Hewlêrê û Duhokê tên bo karkirinê û ew kirêkare jî hemîşe gelek yanî em gulê dibin neheqî li wan tête kirin yan jî heqê wan tête xwarin ji aliyê xwedanê di kompaniyan ve. We bernameyê we de heye hîn çekê bo vê wekî dibêjin texê bikin ya kirêkara? Belê ez li serdemekî rêveberê giştê kar û barê Êzdiya bûm li Wezareta Ewqaf li Silêmanî li îdara Silêmaniyê. Belê. Me kar bo hezaran hezaran kirêkarî Êzdî kiriye. Me parê wan ji miqawela biriye. Me mehamî ji wan re girtiye. Me me gelek kar bo wan kiriye. Her wisa me sedan hewlatî Êzidî me ez pê re çûme min biriye tecnîda Silêmaniyê û me kirîne esker me li polîsê damezrandîne. Karê baş min ji wan re kirîne berî niha înşallah em ê bitirkin ke ew bû. Belê belê hemîşe li Silêmanî te xwe li wan kire xudan û te yanî wekî bijîn kesekî wan bî te ku te damezrandine û te bi revanî ji mafê te wan kiriye. Di bernameyê we de dihatî de jî her heman tiştek ku bû kirêkara hîn. Belê li bernameyê de bernameyê me de heye heke bi silametî ke em derketin em nivîsîngehekê li Silêmaniyê bikin em çend mehamiya ji wan re terxan bikin teqîba kar û barê wan bikin her muşkileke wan bê eweke wan bê ew mekteb çaresera kêşa wan bike. Her wisa em em berî çend roja kêşeyeke şofîra hebû, nêzîkî heftî şofîrî kêşeyeke wan hebû, digotin lazim hûn nefera bîn li geraca Kerkûk deynin û hûn derbasî Kerkûk û Silêmaniyê nebin ji ber niqabê dawet kir. Em çûn ma miracae kir ji malbendê yek, em çûn û ba Şêx Letîf, Şêx Letîf gelek kêfa wî hatê û peywendî bi wan cihetê peywendîdar vekir. Ew kêşa a şofîra xilala a çend saeteka de çareser kir. Belê. Baş e kak Beşar jî bî behsa qanûna petrolê kir hîndê çend kar kirin li ser wê qanûna ku derketî ew deverên ku petrol lê heye û lîfî qanûnê ku bêjin 5 sedê bo wê deverê Belê em em ê hewlekî cidî din xastin li van deverê şêxan wan ev ê dike petrolî derketîn. Belê. Hem qerebwa xwedanê wan zer û zeviya bête kirin. Ev e yek. Du, ew xelkê ê deverê kar tî de bike. Na xelkekî bêgane bînin ji dûr bînin kar bibin bo da derametê xelkê zîde bibe. Û beşek ji warîdatê wê neftê vegerê ser hawlatan ser bîtaqa temwînî bête dabeşkirin. Belê. Ji aliyê kiştûkalî ve devera we bi çi zengîn e yanî bi çi dalamend e, bi çi tiştekî lê zehf e? Devera Şingalê zêdetir ceh û genim û hêjîr û titûn in. Ev tişt zêdetir e. Xelkek heye ajeldar jî ke xwedan pez e. Belê. Ev dirametê Şingalê ye. Mixabin heka her çend sala carekê baran tê nil riya nil hêla baranê de ye. Belê. Xelk ew ê ka îtîmada xwe bike kiştûkal û pêz bi rastî dirametê wî kêm dibê û bêje xelk naçar dibê têne şixul. Çaresera vê jî ew ye ka çend sed çend sedet avê bêne çêkirin li çayê Şingalê ew sedê meterî bin erdê bê erd bête avdan û xelk ziraetê li ber biçînin yan prosey Cizîre ka Behra Xankê yê dibijinê Behra Sedam sê xet in mixabin du xet çêkirîne xeta siyê erdê êzdiya berneketîne heke xeta siyê bête çêkirin çend erdê Şingalê hemû qeblet û şemal hemû berkevê wê bête avadanî bi rastî li deverê û av muşkîla me avê namînê. Bel. Kêşek tî jî heye li hemî devera gelo ew kêşe li deverê te jî hene ku kêşa niştecêbûnê ye û destkirina şiqan e bo kêm derameta. Û em dizanin jî li wêrê heger îhsaek yan rapirsek bê dekirin çêbit li wêrê pitir kes xelkê kêm deramet ji ber ku te îşaret pê kirî ku şû li wêrê nîne kertê taybet li wêrê nîne yanî zîraet jî girîngî pê nedane ku kar lî ser bikin. Mixabin heta niha gundên me kamil ne tapo kirîne. Ne tapo kirîne ser navê xwe dane wan? Ne tapo kirîne nexêr. Çend 12 orduga li çayê Şingalê ne. Her 12 her ordugayekî 3000 heta 6000 xêzaniye. Ne tapo kirîne. Nahiya Sinûnê ji sala salê sîha de heye. Mesela salê sîha Kersê nahî bû. Dora piştî sala 1968 nahî guhastine Sinûnê. Sinûn yek xanî jî tapo kirî tê de nîne. Vêca ev muşkîla tapo me heye ev yek. Heke tapo hebe eqarî jî hebe. Ev muşkîle dil kêrê çareser bitin. Gelo li aliyê diyên ji Perlemana Iraq de hîn şevên kê wan kêşa terh kin. Em karin fişarekî bixine ser û terh bikin û û hikûmeta Bexdayê vê cêbecê bike. Her wisa mixabin Şingal zêtir ji 400 salî li astê ê qeza ye û Şingal wextê xwe dewlet bû. Û sikke jî lî hate tebekirin yanî dirav jî lî hate çêkirin. Mixabin hêdî hêdî giringiyê bi Şingalê nadin, Şingal bêxwedan maye. Em hîviyê dikin zêtir giringî bi Şingal be. Heta niha tapo Şingalê el Tilehber e. Tilehber berê nahî bû tabî Şingal bû. Niha xelk diçe cinsiya Iraqî el Tilehber çêdike. Ê baş e bo li Şingal çêneke. Û Şingal qeza ye. Û Şingal qeza ye Tilehber berê nahî bû ser ser bi Şingal bû. Ca çendîn meşakilê wisa me heyne. Em hêvî dikin heka em geştine cihekî em çareser bikin. Her wisa me eynete heka bi silametî ez ez derketim û ez çûma wê dirê ez şerekî pê navê ê devera xwe bikim bi giştî û êzdiya taybetî. Ez biçim seredana wezareta bikim. Wezareta naxwe, wezareta a bergirî, wezareta kar û kar û barê komelayetî, wezareta perwerde ev van ez ka ez çim peywendiyê van ve bikim ez miraceê bikim xelkekî dabimezrênim. Wek mamosta, wek polîs, wek esker, wek ew xelkê kêmderametî kem endam em hawlê bikin şebeka torê komelayetî zîdetir li deverên me bête kirin. Belê. Berev dimahîkê çim kak Xeyrê eger tiştek ma bite vê tu bû bînera bê jî esas kem tu bi kurtî behs bikî eger te nemaye jî da em xatira xwe bixwazin. Belê. Wela ez memnûnê te me. Ez ez Xêrî Hesen Xilêf im. Nasnavê min Xêrî Şingalî ye. Ser lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan hatîme kandîdkirin li parêzgeha Neynewa. Jimara min dido ye. Ez hîvîdar im jimara dido dîme li ber çavê we bê. Da ez bitir xizmeta a miletê xwe bikim û xelkê xwe bikim. Ez biçim ez biryarê ji dima xelkê Şingalê heke ez derketim Ez li daniştina here berî de a sonxwardinê de ez cilkê êzdiyat folklorî li xwe bikim, ez biçima a berleman da ke bizanibin ez niwênerê êzdiya me li berlemanê Iraqê. Belê, dest xweş û zor spas bo amadebûna te. Gelek memnûn, spas. Serkeftî bî. Spas bo Badîna Sat. Gelek spas. Belê bîner Teja Xoş TV eger we bawerî bi şanên kak Xeyrî Şingalî hene hîn zanin kandîdê lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistanê li Neynewa 266 jimara wî jî du e bo Perlemanê Iraqê hêvîdarim jî we bawerî pê hebitin û zor spas bo amadebûna wî di îvara Badînan de û heta sibehî em digihine êk û digel babetekî din bi xatira hewa Xwedê digel hewe bit û hemîşe şad bin.